ئەنجومەنە ئاسایشە هەرێما کوردستانە داخوایانیەک بەڵاو کردوتێدا پوچکردنا چەند عێریشەکە تێکدەرانە لە هەرێما کوردستانê ڕاگەهاند. لە گۆری داخوایانیە ئەنجومەنە ئاسایشە هەرێما کوردستانی کۆیرۆ دووشەمێ هاتیە بەڵاوکردن هێزن ئاسایشە هەرێما کوردستانە چەند ڕۆژێن بوریدا چەند عێریشەکە تێکدەرانە لە هەرێما کوردستانê پوچکردنە و چەندین کەسژی دەستە سەرکردنەک و پەیوەندیاوان لەگەڵ گروپێن تەرۆریستی هەیە. ئەنجومەنە ئاسایشە کوردستانê dibêje دەنجاما ئۆپەراسیۆنا هێزن ئەسایشێدا دوو پیلانên پوچکردنê ku yek ji wan ji aliyê Partî Karkerên Kurdistanê PKK ve hatibû daڕێژtن hate eşkerekirin. Ew jî bi alîkarî û hemahengî nebere hêzên polîs û asayişê û hewalgiriyê û dije tîrora Herêma Kurdistanê û hendek ji wan kesên ku pîlan daڕێژt bûn peywendiya wan ligel xelkê dervê Iraqê û nêşteciyên welatê Ewropa heye. Ji welatên Ewropa jî ew kes dihatine arastekirin. هەروەها ئاسایشە هەرێما کوردستانê dibêje ew kesên ku biryar bû werna armançkirin hatine ئاگادارkirin ku tevayên wan dîplomatkar û xwedanê kompanyayan bûn ku li Herêma Kurdistanê kar dikirin. Herwiha Encûmena Asayişa Kurdistanê dibêje piştî lêkolîn û dûvçûnan hêzên polîs û asayişa herêm çendîn kes ku peywendiya wan di vê pîlanê de hebû desteserkirin. Diriya polîsê navdewletî ve jî Interpol daxwaza hemahengî û alîkariyê hatiye kirin ku ew kesên li welatên Ewropa jî niştecîne werne desteserkirin. Encûmena Asayişa Kurdistanê dibêje di keysa yekem de 12 kesê gumanlêkirî hene ku peywendiya wan bi PKK ve heye. Herwiha çendîn kesên din jî ku li çend welatekî nêştecîne di nava welatan de jî welatên Ewropa heye. Herwiha çendîn kesê din jî ku destê wan di pîlana daڕêjtî de heye li çend welatekî nêştecîne di nava welatan de jî welatê Ewropa hene ku pîlan daڕêjtibûn êrişî qonsulxaneyan li Hewlêrê bikin û dîplomatkarên nava qonsulxaneyan teror bikin. Di daxuyaniya xwe de Encûmena Asayişa Kurdistanê dibêje piştî çavderîkirina grûpan ji alî hêzên asayişê ve bo dema 4 mehan hate karîn ku canê çendîn kes were parastin û çendîn kesên gumanlêkirî werne desteserkirin ku di nav wa de jî du welatiyên Sûrî hene. Ew kesên ku gumanlêkirîne û hatine desteserkirin li gorî madeya yeka yasaya 21 sala 2003 wê rûbirûyê dadgehê bibin. Derbarê keysa duê jî Encûmena Asayişa Herêma Kurdistanê ragihand ku piştî bêhtir ji salekê jê dûvçûnê heta niha 8 kes hatine desteserkirin û hemû jî welatiyên Iraqî ne. Vî grûpî hewla terorkirina parêzgarekî Herêma Kurdistanê didan û herwiha dixwestin çendîn karên tund û tûjî li herêmê bi giştî û parêzgeha Duhokê bi taybetî encam bidin. Herwiha pîlan jî daڕێژbûn ku êrişî serdam û dezgehên hikûmeta Kurdistanê bikin û Asayişa Kurdistanê têk bidin û ew kesên ku hatine desteserkirin wê li gorî madeya yeka yasaya 21 sala 2003 wê rûbirûyê dadgehê bibin. Encûmena Asayişa Kurdistanê dibêje grûpê sê piştî dûvçûn û operasyoneke berfereha dije hewalgiriyê bo dema 1 salê hêzên polîs karîn 7 kesên gumanlêkirî ku hemû jî welatiyên Iraqî ne desteser bike. Weke Encûmena Asayişa Kurdistanê dibêje ew 7 kes beşekin ji torekê ku çend saleke hatiye durustkirin ji bo komkirina zanyariyên hewalgirî û serbazî derbarê dam û dezgehên hikûmeta Herêma Kurdistanê û berpirsan. Herwiha wan 7 kesan plana kuştina berpirsekî bilindê hewalgirî û dadwerekî dabûn. Weke Encûmena Asayişa Kurdistanê dibêje grûpê terorist zanyarî li gel çend aliyekî ku di nav wa de PKK jî bûn bi hev guhart bûn. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji aliyê xwe ve jî hikûmetên biyanî û dezgehên hewalgiriyên peywendîdar di vê operasyonê de li wa zanyariyên ku li cem wan agadarkirine. Di dawiya daxuyaniya xwe de Encûmena Asayişa Herêma Kurdistanê dibêje ev operasyona niha wê çendê derdixê ku gefeka mezin li ser asayîş û seqamgiriya Herêma Kurdistanê heye li hêzên asayişê çalakin di erkên xwe de bi tu awayekî rênadin rewş û aramî û asayişa Herêma Kurdistanê werê têkdan.